Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Encameya hevdîtina aliman a heştem. Hemd ji Rebbê aleman re be, selat û selam li ser Hezretî Muhammed Mistefa, ehlê beyta wî, eshabê wî û li ser temamê wan mu'minan be ku di rêya wan de diçin. Bi îzn û alîkariya Rebbê me, hevdîtina aliman a heştem a ku di dîrokên 15 û 16 Rebî'ul Ewwel 1445 siyê Îlonê yekê Cotmehê de li Diyarbekirê bi beşdarbûna gelek alimên ji gelek bajar û welatan hat tertîbkirin bi dawî bû. Em wan madde û xalên encamê yên ku piştî teqdîm û muzakereyên di hevdîtina me de derketin holê ji alimên Îslamê û ummetê re pêşkêş dikin. Yek, Xweda piştî şahidiya xwe û ya melekan şahidiya aliman zikir kiriye, ferman kiriye, Xweda û melayket û sahibê ilmê ê ku adil in şahidiyê dikin ku ji wî pê ve ti îlah tune ye. Ew xwediyê hêza mutleq e û sahibê hikm û hîkmetê ye. Pêxemberê me Hezretî Muhammed silavên Xuda li ser wî bin, aliman ji xwe re kiriye waris. Ferman kiriye, Alim warisê pêxemberan in. Pêxemberan wek mîras, dînar an jî dîrhem nehiştine, encax ilmê mîras hiştine. Kesê ku rahêje wê, ew ê bibe xwediyê para mezin. Di vê çarçovê de mesûliyeta sereke û bingehîn a aliman ew e ku ew her tim di pey heq û heqîqetê de biçin, dînê Xweda teblîx bikin, sunneta Hezretî Peyxember bidin hînkirin û ji bo îqameya heqê ji civakê re rêberiyê bikin. Di do. Dijminên Îslamê li hember Îslamê bûne yek û tifaq kirine û bi vî awayî dijminantiyê dikin. Ev dijmintî berê li dewletên mislimanan û civakan dihat kirin. Lê îro ev yek hatiye guhertin. Dijmintî li hember jin û mêr, xort û ciwanan tê kirin û li zayenda wan kesên ku tên herdevgirtin naête mêzekirin. Ji yekîtî û tifaqê pê ve ti çareyeka din a misilman li dijî vê dijminantiyê tune ye. Îro ti stratejî û metod ji girtina pêşiya herikandina xwîna misilman ne muhîmtir e. Girtina pêşiya herikandina xwîna misilmanan jî ancax bi yekîtiya misilmanan mumkun e. Îro tim mazeret û bahane ji sorkirina îxtilafên di nav misilmanan de meşrû nake. Sisê, Xweda ferman dike, Ev ummeta we bes ummetek e, ez jî Rebbê we me, nexwe ji min re îbadet bikin. Dîsa ferman dike, Hûn ummeta bi xêrtir in ku ji bo însaniyetê hatine derxistin holê, hûn qenciyê emir dikin û ji neqenciyê dûr dikin. Bes ne ev ummet bi tenê, bi heman awayî temamê însaniyetê ji teref kufra moderna ku dixwaze wehyê ji holê rabike û li hember rêbertiya wehyê îsyan bike, roj bi roj ber bi felaketê ve tê kaşkirin. Li dijî vê yekê ji misilmanan pê ve ti kes nemaye ku dengê xwe bike. Em bang li temamê misilmanan dikin da ku li dijî îfsada kufrê pêşî fikrên xwe û dû re jî temamên îmkanên xwe bikin yek. Divê ku bi vê yekîtî û yekbûnê pêşî wan hukmên ku karibin îhtiyac îhtiyacên esrê tesîs bikin bi wêrekî û cesûrane pêşve bibin. Çar, Li dijî bêexlaqî, bêhiqûqiya ku însaniyet hatiye kişandin navê bes çareyek tenê heye, ew jî rêbertî û îhyaya Îslamê ye. Meydanxwendinên ku ji hundir û derve ve li hember rêberî û îhyaya Îslamê tên xwarin û ew tehdîdên ku tên kirin divê êdî bes. Divê îdî bên derbaskirin û li pey wa li pey xwe bên hiştin. Ji bo vê yekê ji bo vê yekê jî lazim e di nav misilmanan de hevdîtinên îstîşareyê yên mezin ên mîna Lijneya Giştî ya Neteweyiyên Yekbûyî bêne tertîbkirin. 5. Girtina medreseyan yek ji felaketên herî mezin e ku hatiye serê ummeta Îslamê. Alimên Îslamê hewl didin tedrîsata Îslamî û medreseyên ku şaxên wê ne îhya bikin. Lewra ji bo înşa û îhyakirina zihnê misilmana a bi sunnetê seniye bes rê ev e. Divê ev xeyret û hewldanên wan bên destekkirin û divê her kes hay hebe ji wan sepan, qerar û karên ku zehmet meriva dixin zehmet û astengiya. 6. Alimên Îslamê bes ew ê civakê îrşad nekin, ew ê her wisa bi şeklekî aşkare û bi cesaret ji wan kesan re gerekî ji wan kesan re teblîx bikin ku li meqamên mîna siyasî, îqtîsadî û burokrasiyê ne û ji wan re di warê hemberê neheqî û zulmî bibin xweşmîsal. 7. Meclîsa Mescîda Eqsaya ku qibleya ewila misilmanan e û li wê derê meseleya Îsra û Mî'racê ya Hezretî Pêxember qewimiye û Qudsa Şerîfa ku derdora wê ya pak û tahir e îro di bin îşxal û îstîlaya siyonîstan de ye. Ev yek netîceya wê rewşê ye ku ummet ketiye navê de. Ger hal û weziyeta ummetê baş bibe ew ê Mescîda Eqsa û Qudsa Şerîf ku di bin îşxala siyonîstan de ye dê rizgar bibe. Ger ummet yek be û bi hêz be bi hêz be ew ê Quds di nav selametiyê de be. Dîroka Îslamê vê yekê bi me dide zanîn. 8. Kes û kesayetên mîna Îmam Cuweynî, Ebû Îshaq eş-Şîrazî, Îmamê Xezalî ji ber ku tedrîsata Îslamî îhya kirin û ji ber ku ummeta Îslamê îrşad kirin, ew der dor û zemîn çêbû ku jê Fatihê Qudsê Selaheddînê Eyyûbî derkete meydanê. Selaheddînê Eyyûbî piştî ku Qudsê fetih kir, ji aliyekî ve bi şûrê xwe li dijî seferên sêyem ê xaçperestan mucadele kiriye û ji aliyê din ve jî qelema Îslamê bi hêz û qewet kiriye û di vê çarçoveyê de saziyên ilmên Îslamê vekiriye û ji tedrîsaya Îslamî û îrşada ummetê re hurmet nîşan daye. Îro divê ku tedrîsata Îslamî û îrşada ummetê di vî wa di warê xelaskirina Qudsê ya ji îstîla îşxala Siyonîstan de bibe metod û stratejî. Ew ê tedrîs û tedrîsat û îrşada me Xezaliyan derîne holê û ew ê derdora ku lê Xezalî derdikevin jî bibe wesîleya fetha Qudsê. 9. Malbat ji bo însanan war û wergeha hezkirin, mehebbet, hizûr, strîn û cihê domandinê domandina neslê ye. Ew rêxistin û navendên kurewiyên ku bi hirs û emela îstîlayê hereket dikin û ji bo însanan qadeke taybet qet nehiştine ji bo îmkankirina ji bo îmhakirina vê saziya malbatê li pey hev projeyan îcra dikin. Bêexlaqî çeka vê projeya îmhayê ye. Însaniyet dê bê qedr û qîmet tê bêqedr û qîmetkirin, ber bi bêexlaqiyê ve tê kaşkirin û bi bêexlaqiyê ji evdan re tê evdkirin. Îro bêexlaqî êdî ne zafiyeteke şexsî ye, bûye çekekî polîtîk û pê hurriyeta însan jê tê girtin û însan pê tên kolekirin. Bêexlaqî kolebûn e, ev projeyên bêexlaqiyê dijminê hurriyetê ne. Ji bo ku bi wê pêl û rexistina. kurewiya ku malbatê, nirxên wê û exlaq tarûmar û talan dike, mucadele karibe bête kirin, bi giştî li seranserê cîhanê û bi taybet jî bi alema îslamê re hevdîtin bên kirin û pêwendî bên dayîn û lazim e di pêşîvantiya mislimanan de li dijî vê bêexlaqiya ku qesda hurriyeta însanan dike platformeke navneteweyî bête sazkirin. 10. Hêzên kurewiyên ku di warê hirsê de sînoran nas nakin, temamê îmkanan bi kar tînin da ku însanan têxin bin tehekuma xwe û îradeya wan xesp bikin, di vê çarçoveyê de ew îmkanên têkiliyê yên ku bi teknolojiyên dawî derketin holê tên bikaranîn da ku qîz û xort bên îfsadkirin û li dijî nirxên însanî yê bingehîn şer bête kirin. Qîz û xortê misilman di her dewrê de di warê îhyakirina misilmanan de bûne xwediyê wezîfe û roleke muhîm. Misilman divê di warê îhyakirina li dijî îfsadê de ji wan îmkanan ji wan îmkana têkiliyê îstîfade bikin. Divê ku qîz û xortên me bi wan îmkanan bi wan îmkanê têkiliyê îhya bibin. 11. Nîzama ku heqê pîrekan dide wan bes tenê Îslam e. Ji ber dûrketina ji Îslamê heqên pîrekan di nav civaka misilmanan de hatiye xespkirin. Lazim e statûya pîreka misilman bête îhyakirin. Ji bo heqê maddî yên pîrekan ên mîna mîrasê ku Îslamê daye wan bê mucadelekirin. Her wisa ji bo dê û bav û civak di warê heq û wezîfeyên ferdên malbatê de hîn bibin û wan dengeyên derheqê hukmên mafên ferdên malbatê de îdrak bikin, lazim e bernameyeke îrşad û tedrîsatê bête amadekirin. Ji bo ku sîstema perwerdehiyê jî di vî aliyî de bê guhertin, demildest Xebata lazim divê bête kirin. Di vê çarçoveyê de stratejiya parastin û muhafezekirina malbatê lazim e û elzem e. 12. Heqîqeteke ku îtîfaq li ser hatiye kirin, esra me esra pêwendî û agahiyê ye. Îslam pêwendiyê di nav misilmanan de li ser cemaet û îrşad û Li ser cemaeta û îrşad û li hember kesên ku ne misilman jî li ser dawet û teblîxê înşa dike. Em bawer dikin îrşad û teblîxa ku yek ji wezîfeyên eslî yên misilmanan e, divê li gorî esra pêwendiyê û li gorî şert û mercên esrê bêne kirin. 13. Xortaniya misilman di her dewrî de ji îslamê re beyraqdarî kiriye. Em mecbûr in ku dîsa kalîteya di îrşada wan xortên misilmanan de zêde bikin û derî derînin cihê ku divê ku lê be. Divê ku kalîteya di îrşadê de bibe mînak. Em bang li temamê aliman, siyasetmedaran, lîderên leşkerî, perwerdekaran, rîspiyan, dê û bavan dikin da ku di warê îrşadê de ji xortên misilman re bibin mînak û xweşmîsal. Divê bê zanîn duristiya me ya di heqiyê de û însîcama me dê ji xortaniyê re bibe murşid. Ew 14. Ew hêzên ku berî niha bi du esran heqên siyasiyên kurdên misilman xesp kirin îro jî li îtîbara gelê kurdê misilman qesd dikin û ji xwe re wê dikine hedef. Ew dinyaya sekuler, wan heqên siyasî yên kurdan ku îslamê bi wan dabû qezenckirin û kesbkirin, îmha kirin. Heman dinyaya sekuler îro jî hewl dide şexsiyet, exlaq û îtîbara kurda ku îmha bike. Gelê Kurd ê misilman di nav îslamê de bû xwediyê nirxên mîna diristî, ciwanmêrî, egîdî, ehlê wefa û ehlê namûs û dîsa di nav îslamê de hinek alim û pêşîvan ji nav xwe derxistin ku ew tesîreke mezin li ser cîhanê hiştin. Temamê ev tiştên ku Kurd xwediyê wan in û ew îtîbara wan bi sekûlerbûnê tê tehdîdkirin û ev tehdîd tehdîdeke dîrokî ye. Globalîzma lîberal. Hem dixwaze gelê Kurd ji pîrozbahî, muqedesat û nirxên xwe dûr bikeve, hem jî dixwaze ku gelê Kurd li hember nirxên exlaqî şer bike. Tê xwestin ku ew rêxistinên îdeolojîk ên tevlîhev li hember îtîbara Kurdan û malbata Kurdên misilman şer bikin. Di muqabilî vê yekê de jî ji wan rêxistinên îdeolojîk ên tevlîhev rêdayîna heqên siyasal tê we'dkirin ku ev yek xapandinî ye û nayête qebûlkirin. Divê ku ew îtîbara gelê Kurd, ew dirustbûn, mêranî, wefa, mêrxasî mumkun e ew mêrxasî ehle namûsbûyîna wan a ku çavkaniya wan Îslam e bê parastin û bê îhyakirin. Ev yek jî ancax mumkun e şexsiyetên pêşeng ên ku dê dê di warê ilm û zanistê de cardin ji însaniyetê re pêşîvantiyê bikin. 15, Ew nîjadperestî û qewmperestiyê ku her tim bi însan re di herbê de ye, sedem û çavkaniya mexdûriyetê gelê Kurd e, mexdûriyeta gelê Kurd e. Ew nîjadperestî û qewmperestî ti car nabe rêya xelasî û rizgariya Kurdan. Kurd ji bo stendina heqên xwe ew ê bi talîm û aferîna hêzên globan hereket nekin, ew ê li terefê nirxên însanî cîh bigirin, li wan xwedîtiyê bikin û ew ê ji însanan re pêşîvantî û pêşengiyê bikin, dê bibin xwediyê heqên xwe. Rêya xelasî û rizgariyê her ev e.